Silav û rêz bînerên hêja û xweştevî di çarçovê bernameyê kandîd de em berdewamîn bo pênasekirina kandîdêt lîsta 162 Yeketî Niştîmanî Kurdistan û şirovekirina bernameyê lîsta Yeketiyê bo hilbijartinên Civata Nûnerên Iraqê lê evro ke kandîdek Mêvanê me nîne li stûdyoyê belku endamekê Civata Nûnerên Iraqê berhev bûye li stûdyoyê bo hindê ku hindek rohinkirina bidete ser xola berî nûke ya Parlemanê Iraqê kanê çi hatiye kirin û xola dahatî pêwîst e çi bihête kirin bi taybetî nûnerêt Kurd li Parlemanê Iraqê dê erkê wana çi bîtin dê ew mehamê sermilêt wana dê çi bin û taybetîtir jî Yeketî Niştîmanî Kurdistan Di vê qonaxa dahatî de çi dikevîte ser milê tu yê û pêwîst e çi biketin? Mêvanê me yê evroke di studyoyê ve berêz Mihsin Osman endamê Civata Nûnerên Iraqê ye ku li pêşî çar sala wekî nûke ew kandîd bû û behsê lîsta Êketiyê dikir û xoşbextane Mihsin Osman ku serokê lîsta Êketî Niştîmanî Kurdistan bû şiya encameke gelekê baş bi dest ve bînîtin û ew bi xwe bibîte endamê Civata Nûnerên Iraqê bi navê xwe bi navê hewe bi xêr hatina Seydayî dikin gel bi xêr bihî ser seran ser çavan kak Mihsin. Me got berî çar sala tu li vê dikê de niştiye xarê û te hewa hewla hindê da ku lîst pitir denga bînîtin û bişêtin kursiyekê bi dest xwe ve bîn ku bû cara êkê bû ez bawer dikim li Dihokê bû Civata Nûnerên Iraqê êketî şiyay kursiyekê bînîtin. Evroke tu çawa berê xwe daye helmeta hilbijartina parêzgeha Dihokê de bi taybetî? Belê. Gelek spas bo televizyona Badînan Sat û spas bo te û bernameyê te û bo kesê li pişt kamîrê û li ser amîrê diyêt bernameyê. Bi rastî prosesa hilbijartina bi xwe derencamê proseseka demokratî û prosesa hevqebûlkirinê ye ku komeka partiyan Milmilanê dikin, hevrikê dikin bo pitir destveîna denga û kursîka bo civata nûnera li Iraqê. Helbet xula ew xula em tê de ku xula sêyê ye. Ev milmilane dîsa berdewam bû û wekû ezmûn yanî wekû ezmûn sal bi salê dê prosesa hilbijartina ji aliyê tezwîrê ve ji aliyê kultûrî ve dê baştir lêtin. Lê îsal ew tiştê berçav ku em dibînin heta nûke Piranî ew fotograf û wênê di berbijêr hatine derandin piraniya partiyên dervey partî bûn. Lê îsal me dîtin bi şêweyekî mirov bêjê bi giştî bêjtin hemû partî ketine yanî hemû part Hemî layen. Hemû layen ketine ber evê hewê. Ez bar dikem bandora sosyal medya wekî Facebook û Twitter wan evê bandorek heye li ser hişmendiya xelkî ji bo nerazîbûnê vêje xelk nerazîbûna xwe dirandin û xirabkirina wan wêna de dibînîtin. Her çend e nerazîbûn tu wêrê de nahête pêşkêşkirin, belkî heger xelkê me yê hişmend bîtin, çên nerazîbûna xwe di dengdanê de biketin. Ew divêt xelkê me bizanîtin kîj aliyê siyasî kê xizmeta xelkî diket, kê xizmeta xelkî naket. Ev karê tenê di rengvedana xwe hebîtin, di roja dengdanê de tu bêjî guherîn di encama de çêbin wekû ber pêşî nûke nebin encamê Yê lanê siyasî meselen berî nûke partî heşt kursî yê ketî yê kursî yê girt û du kursî. Yanî tu bêjî texyîrek çêbîtin guherîn çêbîtin. Yanî peydabûna mirovayetî heta nûke her tim nifşê nû ji nifşê kevin baştir bûye ji ber hindê jiyana bû pêş çû. Heke nifşê kevin jî nû baştir be de pişt û pişt bes madem em pêş gav bi gav mirovayetî bû qonaxê pêş ve diçin di hemû ala de ez bawer dikem nifşê nû jî taybet evê şoreşa global ya ku teknolojiyayê de Evê kartêkirin heye, evê kartêkirina globalê û sosyal medya wek kir ku êdî Kurdistan di esmanî de bîte yek parçe û me hemiya dît bandora sosyal medya di nav taybet nav gencên me de şerê Kobanê û şerê Efrînê û parçê dî Şingarê û Kerkûkê û cihê dî me dît ka rolê sosyal medya çi ye. Çunkî sosyal medya ya wekî xwendingehekê lê hatî caran gîvara hebû hoşemînê kîkî hebû nuke sosyal medya wî rolê dibîntin Hem xelkî hişyar ketin, hem zanyaret êxte berdest. Ji ber hindê ev layenên klasîk an ev hizbên klasîk an ev eqlên klasîk roj bi rojê ber vê hewê û be vê pêlê bera û jêr diçin. Baş e. Em dê hêne ser helsengandina te bo bo barûdoxê nûke û layenê siyasî belê dê carê hêm ji destpêkê min diviya pisyarekê ji cenabê te bikem ku xola heweya ya sêyem xola hewe bi dimahî hat û xola çarê de dest pê kirin. Wekû parlemantarêt Kurd û erkêt hewe. Hîn şiyan ta çi rade erkêt xwe cêbecê bikin. Ew we'dêt hewet bangeşa berî çar sala de dan hîn şiyan beşekî yan rêjekê ji wan soza bi cih bînin. Yanî em zanîn helbijartina de têgehekî heye dibêjinê propagende. Yanî propagenda helbijartina. Propagenda bi xwe yanî tiştekî bê bingeh e. Û kulturê propagandê nikme bi xwe jî kulturekî işte ew kultur çênebûye, serhev nebûye. Meselen geleka di propaganda xwe de nivîsîbû xewna min an ez dê hewl dem dewleta kurdî çêkem. Dewlet ne karê perlemanê Bexda ye. Lê di propaganda me de û dirûşmên me de ne li astê kulturê yê berbijêriyê bûn. Her wisa ew karê perlemanî, min gelek car li vê televîzyonê dijî digotî, kar perleman du kara diket. Êk darêjtina qanûnan e, du çavdêriya dam û dezgehê di hikûmetê ye. Tiştê ku lawaziya ku xulameya sê ku hişta em ê tê de bi dîmayek ne di 36 dîmayek êtin, xal ku ez hêvîdar im bû xulabêt ya çarê ew tişt dubare nebin. Yek ji ew tişt bû wextê Mam Celal nexweş ketî û çûa rehmetê boşayeteka mezin çêkir li Bexda. Tiviya ba wî demî wî demî tiviya ba serokê herêmê her çend heyva carekê yanî baregayekî wî li Bexda ba. Da biba palpiştek bû hemû fraksiyonê kurdî, her kêşek heba, her pisyarek heba û her wesa ke serokê herêmê li wê rê ba û serdana partiyê siyasî û layenê siyasî kiriba û fraksiyona kiriba da di wê rê de nêzîkbûnek bo meyte çêkirin gel fraksiyonê dî. Eger hat û evroke serê serokê herêmê nebît an nîne, bo xula bêtin jî baştir waye ku joreka taybet bête çêkirin girêdayî perlemanî bît ew jor ji hemû pêkhata bête çêkirin. Hem li Hewlêrê hebît hem li Bexda hebîtin ji bona her tiştek bête pêş seroka serokê di hemû fraksiyona wekî vegerekî wekî merceekî bi xwe bibînin her tiştek bête pêş ser madê 140 bît ser budcê bît ser pêşmergey bît ser mûçe ser genm û tiştek bîtin ser çi bît te tiştekê nêzîkî heye ne ku Her alek çît mekteb siyasî xwe bigerê tên. Ewî demî wextê em behsê dewletê dikin, dewlet hewcê dam û dezgehan e, saziyan e. Ev e bi xwe bingehek e ku tu yê saziyekê çêdikey berew binemayê dewletê ve diçî. Di xola borî de yanî ta çi rade fraksiyonê kurdî li wê dirkê girtî bûn, hevhelwîst bûn, taybetî di pirsên çarenivîssaz de? Yanî pirsê çarenivîs ez şêm bete 199 em tevdeng bûyne. Meselen ser budcê, ser pêşmergey, dermalê pêşmergey, ser genmê cotyara, ser wa xalê dî ev ê ku hevbeş, tiştê hevbeş em hevdeng bûyne. Lê min gote te ku nebûna Mam Celal wêrê em hindek bêser mayn û hatina şandê kurdî çi hikûmî çi hizbî bin, ew şand nehatîne digel endam parleman an fraksiyonê parleman rû nexwarê berî biçin gel berpirsên Iraqê rû nexwarê. Di her çi nebîtin hinde hûrkariyê teyên ku endam parleman bi rêka fraksiyonê di wa hizba zanin ka ew hizb bû kî ve çend parlemanî de dengê wa çawa ne çi dixwazin û piştî ku şand hatî gel berpirsên Iraqê di rojê xwe dîsa nehatin gel parleman rû nexwarê ka çi hate kirin. Belku endam parlemana her şandekê hat bît hizbî an hikûmî ji herêmê hat bûte Bexda Me bi rêka ragihandinê a zanîn, ne ku me nêzîk zanûye. Bi ca ez bawer im ev xulê divê tîvîdar im ev tişte dubare nebin ku çunke em zanîn ke piştî referandûmê rewşa herêmê beramberî Bexda zeîf bûy ya lawaz bûy. Ev e rastiyeke divêt em danpêdanê pê bikeyn. Me gelek behsê hêzê kir û em dê hûkeyne û dê sinorê xwe bi xwînê parêzîn û dê çikeyn û çikeyn. Lê me neşiya hêzê bikeyn. Madem me neşiya bi hêzê bikeyn Em vê pitir pabendiyê ser destûrî bikeyn, pabendiyê ser qanûna bikeyn, pabendiyê ser diyalogê bikeyn. Çunkî bi hêzê me neşiya. Yanî dost û dijmina dît me bi hêzê neşiya. Mena wê hêzeka diya hey, hêza eqliye hey, diyalogê hey. Giringtirîn ew pirsên ku pêwîst e xola bihêtin de parlemantarê Kurd ser rawistin û hewla yanî bi destveînana an bêjin cêbecêkirina wan wan proja bikin çi ne yanî hewa çi li paş xwe hêlaye bi wan a. Yanî ew ku xalêt ku gelek giring in ku ev e çend sê xul derbas bûn li ser nehatiye rawestandin helbet egerê siyasî bûyne mesela qanûna neft û xaz e, mesela madê 140 e, mesela sinûran, sinûrê Herêma Kurdistanê ne. Ser ve heta nike nehatiye rawestan û gelek tiştê dijî qanûnê dît heyên nîveroyê man an jî dengê ser hatiye dan lê nehatine bi cih înan meselen ev salê derbas bûn ser muwazinê ji bilî ev sale 17 sedê yê hatiye dengdan ya bûye qanûnek ya derbas bû lê layenê cêbecêker ku navbeyna hikûmeta Hewlêr û û hikûmeta Bexda de li hev nekiriye yanî li wê rê hatiye alozkirin weyla wek dengdan ya derbas bûye. Baş e. Mesela bûdce yanî ya tesbît bûyî di bûdca Iraqê de hev ne 17 sedê. 12.6. 12.6 ya tesbît bûyî. Belê nûke ew jî nahête hinartin. Yanî ya bûye bazarek navbera Hewlêrê û Bexda de Ebadî 317 milyar dînara yê virê diketin û li vê dirkê ew bizane kanê çawa dabeş dikin bo wezareta û dana mûçe û heta nûke jî dibêjin ew pare têra naketin û ev nûke jî li çendîn bajarê di Kurdistanê xwepêşandanê çêmûşlayê bêjin ew yekeya pasawaniya ve ku mûçê wan heta nûke destkarî nehatiye kirin gorey sîstemê nû yê dabeşkirinê. Yanî li vêrê Iraq bo parey bi duristahî nahinêrîtin û pêwîst e çi bihête kirinê da yanî bo merhelêtin bihêtin da mûçê fermanbera nebîte karteka fişarê an nebîte wereqeka siyasî yarî pê bihête kirin navbeyna Iraqê û herêmê de. Yanî ez bawer dikem mesela mûça tiştê dîl pişt mûçeyê têne veşartin. Hem ji layê Herêma Kurdistanê ve hem ji layê Bexda ve. Bera yekî xelkî xwepêşandan dikir digotî parêt gumirka, parêt xalêt petrolî û xalêt dî ku ew dahatiye hatiye ew parekî veçin xelkî xwepêşandan bo wat kir. Ev rû xelkî xwepêşandanê dikin bêjin mûçeyê me bidene me. Yanî daxwazê di xelkî hate xarê. Ya duyê bû Bexda baş e ku em li cihê behsê madê 140 bikin, qanûna neft û gaz bikin, piştî diyê siyadî sinorê Kurdistanê bikin, em ê dimayne babetekê dî ve ku babetekê gelek gelekê sadeyê jiyanê ye, maf û erkê mirovî ne. Tu karekê dikey tu hewceyî mafê xwe yî. Moçe mafekî gelekî rasteqînê însanî ye. Tu ne hewce daxwaza moçê xwe bikey çi tu erkekî dikey. Yanî maf û erk in. Tiştî diyê giring ku xizmeta xelkî bête kirin. Projê mezin tên, çêkirina sedda ye, projê geşt û guzarî ne, projê diyê karebê ne, rêwban in. Stratejî bi şêwekê giştî. Stratejî ku bo nûke û bo nifşê nû ev e hemî hatine pêçan berê xelkî û berê ragihandinê de tiştekê dî hem layanê ku pişt perdeyê li Herêma Kurdistanê û li Bexda. Nûke sîçê dikêne mûçe nahên. Hîn parlamentar bûn. Yanî boçî 12 panc şeş sedê nahête hinartin û heker bihête hinartin dê têra mûça ket yan ne û sîçê dikêne nahête hinartin û û li vê dirkê asteng çi ne yanî sîçê herêmê ne an sîçê Bexda ne. Tu zanî mesela ka binasê dikêne an kênî ne tiştekê rêjeyî ye çikî naçe bî layekê rast bî layekê rast nebî tiştekê rêjeyî ye. Ebadî berî du sala hate parlemanî gotî em ê digel herêmê axivtîn me gotê dahatê Kurdistanê em dê çavdêriyê kin bêxine ser som û em dê mûçeya deyn hûn bifiroşin hûn mûçeya bidin. Ev e xalek. Xala duyê gotî me çend car ji herêmê daxwaz kiriye dîwan reqabel maliye ya Bexda û ya Hewlêrê rû nexwarê çunkî ji 2004 heta evroke hesabat mabeyna Hewlêr û Bexda de nehatine kirin kî qerdarê kî ye. Hema her parekî hatî hatiye xwarin û heta nike hesabat gel Bexda nehatine kirin. Aya Bexda qerdara me ye an em qerdara Bexdayê ne. Heman tişt mesela petrolê û xalê diyê di gumirkê ew ew di vê deqîqê jî de destê Kurda de. Heker hat û ew li hev hatin ku ev dahatê Kurdistanê û fermanber û parê di ku ew dibijinê bin dîwar an ev ê dubare an ev ê mirî ev e hemî hatine safîkirin mesela biyometriyek ev e hemî hatine çêkirin dê hingê yek labîtin an dê ew parê dahatî êtin dê ka çend êt û ev ê çikê zêde dê Iraq teslîm zêde ket. Parlamentarê Kurd Bexda yanî dê çawa şên hindek ev pirsê te behs pê kirî çi madê 140, bûdce, çi neft û gaz, çi pêşmerge dê çawa şên êklaken yanî bi rêka ya em bijîn dadgeha federalî ye yan jî tu yê pêwîstî bi wê rê ku hindek fraksiyonê dî hebin piştgiriya te bikin tu parlemanî de temrîr key wan babeta. Yanî parleman hemî dinyayê de partê siyasî li pişt perdeyê tên harîkariya fraksiyonê xwe dikin. Yanî bo çareserkirina tişta karê fraksiyonê an parlemanî de ew tiştê siyasî li pişt perdê têne lihevhatin tête kirin ew dengî ser dikene qanûn. Heker hat û Herêma Kurdistanê çi serokê hikûmetê bît an her heyeka dî bîtin, desteyeka dî bîtin ku herêmê bi rê ve bibetin. Heker ew hat çû digel Bexda bi awayekê şefaf û awayekê kurdayetî ku xemê di xelkî li ber destê wan bin, hemû hemû kara rêk çinê. Ber hindek heker ew bên bi şêweyekî eqlanî reftarê digel Bexda bikin, ne ku em teheddiyê digel Bexda bikin, bi şêweyekî eqlanî em digel bikin, ew dê hingê harîkariya Kandîdêt me yê nû ken ku gelet ji bêne derbaskirin. Lê heker bû teheddî bû Kurd û Ereb, ê hingî Ereb ji me pitirin. Hingî me dît mesela rakirina ala li Kerkûkê û me dît mesela referandûma nîveka Sunna li Kurdistanê jîn awarê to. Endam parlemanê to jî pitir ji 20 kesa li Hewlêrê jîn. Bes her hemû. Bûne êk. Şîe û Sunne beramberî rakirina alay Kerkûkê, beramberî referandûmê bûne êk. Wî demî de heke me kire Kurd û Ereb, ewî demî de em kêm în wekî wekî jimare em kêm în. Bes heke me kire tiştek qanûnî û yasayî, hingî em diyalogê û eqlanî çûyînê, hingî dewletê serperiştiya Iraqê dikin. Emrîka an layanê dî bîtin dê hingî givaştinê ser Bexda kin. Heke sehkirê yê xederekê di rêka diyalogê, rêkê di qanûnî re yê li Kurda dikin. Yanî piştî referandûmê helwîst çi lê hatî nêt ereba beramber me ewa ewa em bijîn me li Bexda gel Bexda têk dayî heke em heke tebîr ya dirist bîtin qabil e careka dî bihête ava kirin ve mecalê ava kirina wê maye? Yanî hemî gava mecalê ava kirinê ya hey bes me li destpêkê jî gotî helwîstê me yanî nexweşketina Mam Celal û referandûm du qonaxê giring bûn bû astê Kurda li Bexda. Nexweşketina Mam Celal û ça rehmetê hêza me gelek hate xwarê û ew referandûmê me kirî ew hêza me jî hate xwarê. Berhindê yanî em bera hingî gelek xurttir li perlemanê diaxiftîn. Lê piştî referandûmê hindek ew hêza me û kêrfê me di nav perlemanê de hate xwarê. Belku hewl hate dan ew kesê ku dengê xwe neda bi hemû hewl hate dan ew ê dengê xwe de referandûmê neyêne derê xistin ji perlemanî. Me berangî diştî dixwastin em dîmen geştîne hindê ev ê ku dengê xwe de û tu bilêt xwe derê xistî di Facebooka ser re nêzîkî 15 16 kesa ku bûn ku ew neyêne derê xistin ji perlemanî yanî rêzbendî ji wan neyête wergirtin yanî rewş bi alî çû. Ê bes mane ew ê ew ê dengê xwe de heke em em çarçovekê yasayî de baxivîn me wextê hîn çend sîn didixwin he wextê hewe sîn dixarî sîn dihewe ew nebû ku hîn axa Iraqê parêzin. Yanî li gor madê 50 distûrî Eva sûnda berendambûnê an ya perlemanî, tu sûndê dixwî bêjî bi navê Xwedêyê mezin ku ez sûndê dixwim bo parastina êketiya erd û hewa û yanî esman û ava Iraqê. Û ewa ewa Tu pêt bîye. Tu pêt bîye endam perleman. Wextê tu wê bi cih neyînî mana endam perleman te nema. Berhendê tu wê xalê de ew şên nûrî bigirin. Mehkeme jî tête ser. Yanî ew şên dîv qanûnê şên te derbixin ku te pê ew dikirî. Seyda Perlemantarê Kurd bi şêwekê giştî ew yanî hindek meselaqif perlemantarê êketî bi taybetî hindek erkê dî hene li xola bihêtin erkê we girantir e yan hindek karên taybet wana hene an ne. Yanî Heke em behsê qonaxa piştî referandûmê bikeyin û careka dî meselen girtina Kerkûk û gelek deverê dî ji layê hêzên Iraqî ve û Desthilata Iraqê hatiye di wê dirkê de yanî êketî ya ketiye bereyekê gelekê mezin de. Yanî li Bexda pêwîst e parlamentarê êketî çi biketin, çi erk ser milê tîne? Yanî em heke behsê vê xulê bikin me sê serokê lucna hebûne yê komîtê nav perlemanî de çikî 26 komîte banan lucna bûn. Yê peywendiyê derve kak Ebdulbarî Zêbarî bû, ya xwendina bilind kak Şêrko Bengorî bû û ya neft û xaz kak Arês Abdullah bû. Rastî sê serokê komîtê gelek berçav bûn. Aktîv bûn. Ew xalek. Xala duyê ji wa kesa ku wê televîzyonê di erebî de diaxift û hîwarê siyasî û seqafî dikir. Kak Ebdulbarî Zêbarî bi şahdeya kurda û ereba yanî çi sune û şîa baştirîn muhawerê televîzyonê kak Ebdulbarî Zêbarî bû. Heman tişt di mesela budcê jî de. Budcê jî de dewrê êketê gelekî berçav bû. Bû mesela budcê de. Ew mesela ku li Kerkûkê çêbû, li Aydî çêbûyî ew tişt ew ne sedem bûye, ew encamek bûye. Encamê biryareke ne real dorhêlî û realistî bûye, encamê redfe'lekê bûye û encamê esabiyetekê bûye. Ne encamê hindî bûye ku siyaset hunerek e, ew huner tu çê bikey hunerekî waqeî ye. Yanî Kerkûk an bêjin ew navbeyna du qewsa de 16 Oktober encamê referandûmê bû. Belê Êketiyê her çend xwe Kerkîkê û gelek deverê diyê deşta Mîsir cî da yanî êketiyê xwe ragirt berneda. Yanî baregayê tu yê dimayîn û Keşingarê yê dimayîn, Zumarê yê dimayîn, li hemî erda baregayê tu yê dimayîn êketiya ma tê de û berhingarî kir. Belê dîsa zerîbe jî kiya dayê êketiyê. Heke ez behsê ev rûke bikim merhela ya bangeşa hilbijartinan êketî ya ketiye ber hêrişa piraniya layanê dî ev ê ku hatine di nav vê emeliya ya întixabî de meselen êketî zêdetir ji her layanekî ya ketiye ber ber zûma wan a hêriş pitir ser êketiyê ne bû. Yanî gîvara axiftineka hey dibêjtin ew qel'a top neçinê vê di navê xwe sexûr raket ew. Ya duyê mesela ragihandin em zanîn de rolekê gelek muhim dibînîtin. Kesek ku li astekî siyasî bît, li astê perlemanî bît, astê wezîrî bît an serkerdeyatê hizbekê bîtin. Divêt li wî astî biaxivît, li wî astî reftarê biketin. Êk endam perlemanek jî bîtin. Wextê em bêjin li vêrê kesekî xerabî kir an vêrê kesekî xiyanet kir an kesekî li vêrê cebhe şikand, divê de pîverek hebîtin da tu pê pîvî ka esasen xiyanet çi ye. 64 ê û heta 16 oktobera 2017. Bila em pîverekî bînîn. Çûna Kak Mesûd Barzanî bû Diyarbekir û digel Erdogan û lêdana xendeka Sehdûdê Rojava û cînosayd û teslîmkirina Şingarê û ev heta çite Kerkûkê û va hinda sala ji 74ê bigire û 88ê bigire û eva qonax bi qonax vêt em bên pîverekî bînîn pîvîn da em zanîn xiyanet çi ye. Ne tiştekê bi sanahî em bênekî te xiyanet kî xiyanet nekir. Eger em behsê xiyanetê bikeyn, vêt em behsê tarîxa xwe bikeyn, kî ji qonaxê de xiyanet hat nekirin, kî li debabê dijminî siyar bûye, kî siyar nebûye, kê harîkariya parçeyê Kurdistanê kiriye, kê dijayetiya parçeyê Kurdistanê kiriye, kê xema miletê Kurd heye, kî dijî miletê Kurd e. Ev e hewce vêt mirov xweşdan bêtin li ser hemû qonaxê dîroka miletê Kurdistanê baxivîtin. Çimkî pênaseyek bû partî an hizb ya hizba hey. Bêjin hizb sê tişt e. Yek dîrok e, dîrokek dîrok û xebateka çawa heye. Du, hizbekê dam û dezgeh tê dane. Sê, ew hizb çi dixwe li gel serdemî nû ketin. Perendê yanî gelek cara behsê yeketê tê kirin. Heta nûke yeketî terîfek ne tu yeketî terîf ke. Çunke yeketî esasen ne hizb e. Yeketî komkirina komeka hevdija bûwe. Û nûke jî yeketiya wisa ye. Yanî Ma êketî hebûna êketiyê bû va komkirina çend sêleyanê hevdij bûye û êketî partiyeka neteweya zerîbe û qurbaniya her çar parçê Kurdistanê ya dey axirtir jî mesela Firokxana Silêmaniyê gotî ku Tirkiya gotî em hîn harîkarîya PKK dikin em nayêne Silêmaniyê. Ê êketî bi xwe pênasa êketî bi xwe ew e ku parteka nîştîmanî ye ku qurbanî bo hemû parçayê dayîn. Vêca kesek bêtin, wek Kurd bêjin rûvî be derê kona xwe yê mêr e. Kesek bêtin axiftinekê li vêrê li vêrê biketin, ev em dîrok, ev e gez û miqes, bila bên em behsê vê tarîxê bikin. Êketî yekem partiya di Rojhelata Navîn de wek opozîsyon peyda bûy. Yek partî li ve deverê peyda nebûyne. Ne di nav Ereba de, ne di nav Farisa de, ne di nav Tirka de ku di nav partekê de parteka dî çêbît. 75ê Êketiyê binemayek bo opozîsyonê dana. Ev partî di nûkeh jî heyn, ev ê ji derve êketiyê hemî encamê wê xebat û qurbaniyê ye û wî kultûrî ye ev ê êketiyê çêkirî. Û ew qurbanî û ew rewşanî ke êketiyê tê de kurdayetiya wê ye, azad û demokrat di nav de ye. Bernameyên nû ke êketî pê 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 hatiye xarê di van hilbijardinan de û bo qonaxa bihêtin ya Perlemanê Iraqê xwendina te bo bernameyê wê çawa ye? Yanî ew xalê baş û giring tereh kirîne û ew xale li ast wek bêjin bûyerê ne ya ya Iraqê û Herêma Kurdistanê û çend qabilî cêbecêkirinê ne wekî te amaje pê kirî siyaset hunerê yê yê praktîzekirinê ye yanî. Yanî em zanîn me distûrekê hey, ew distûr girêbestek e ku hemû Iraqê dengê li ser daye û hemû Iraq tê de an jî hemû layanê siyasî li Iraqê di nivîsîn û reşnivîsîna destûrî de beşdariya kirî û piraniya xelkê Iraqê ku dengê xwe li ser destûrî de. Destûr girêbestek e ku em şên ser xalê destûrî ewa xala heker ew destûr bête cêbecêkirin bo hemû Iraqê baş e. Çimkî destûrekê hemû Iraqê dengê ser de ku Iraq çawa bête îdarekirin, dahatê Iraqê çi bîtin, azadî çawa hebîtin bo hemû mezheb û diyaneta, bo hemû pêkhata, bo hemû netewa. Heker em Êketî bişêtin. Tabi helbet gel layanê siyasî jî çunkî xema me Kurda wextê em çîne Bexda xema me lazim e Kurda Kurd bît Kurdistan bît û rêka destûrî bîtin. Ewî demî hemû la yanî bi hema hengî niyetê safî me ku Alman bijin çara direng nîne ku kar bête kirin bû gelek mafê Kurda bêne wergirtin ev ê heta nûke em bêjîn meselet Enfala heta nûke qerebûya Enfala nehatiye kirin ev ê mesela şerê Daeş hate ser. Şerê di nav Qoyê hatine ser, evê di Heşdi Şe'bî hatî li Tozxurmat û cihê dî. Ev hemî hewceyê hindê ne ku bêne qerebokirin ev xelke, xelkî şehîdê dayîn, malê tayê wêran bûn. Ji ber hindê hizra min rast e nûke em ê di qonaxeka hestiyara hilbijartinê û propagendê de ye, bît ev layenê siyasî layenê siyasî hêrişê kete ser layê dî, bes divêtin Kurda dersaş dijminê di xwe wergirin. Tirk û Ereb û Faris wextê bûk bite kêşa Kurdî ê ku digirin. Her çend e Tirk û Faris wek Sunne û Şîe ev 1400 sal e di mabeyna nakokiyê teyn û şerî dikin. Bes wextê bû Kurda hat ê ku digirin. Ber hindê ez bawer dikim piştî hilbijartinê û xula bêtin ez hêvîdar im hem layanê siyasî û hem ew endam perlemanê di me. Bişên ew kêmûkasiyê di va sê xola hatiye kirin li gor şiyana timam bikin. Tensîqa êketiyê yanî em bêjin tewacuda êketiyê li wan devera careke dî behs kirin ew ê ku nûke ketine jêr kontrola Iraqê û mana wê di wê dirkê de tu bêjî bandora xwe heye ser cemahîr û xelkê wê dirkê ku mitmaneka bi quwettir navbera êketiyê wî xelkî de durist ketin. Bo nimûne li Kerkûkê êketî ne vekeşiya û maye li cihê xwe de û xelkek derdora wê kom bûye belê hindek layanê dî pêceta wê rê ku Kerkûk ya dagîrkiriye yê ji wê dirkê vekêşayîn û baykota hilbijartina we kirî. Yanî hebûna êketiyê di wan ciha de mitmanekê di navbera êketî û cemawer û êketî û layanê dî di Iraqê de durist ket yan ne? Yanî baykotkirina heke em bi nav bêjin ya partî li devera Kerkûk Ev xwe derzek êxiste êkrêziya mala Kurd. Diviya partî we nekiriba. Çunke eger partî bêjîtin li wêrê Heşdi Şe'bî hatiye dagîrkirin, ew Heşdi Şe'bî ya li Şingarê jî hew ya li Mûsilê jî hew ya li Mexmûr û hemû cihê diyê tên. Bes çunkî xelkê vê devera Mûsil piraniya we wî xelkî aware yên li ber destê partî. Ne hewceyê mizayida biket. Ev rokê her kesek zanîtin Partî xelkê xwe li Kerkûkê nemaye ji bi hindî boykota de kirin. Ne ku ji ber meseleke Kurdayetê. Kurdayetê Mûsilê jî Heşdi Şe'bî li wîrê jî xelkê kuşt cînosayîdê dikirîn. Baştir bû. Baştir bû her pênc layê siyasî boykota 140 kiriba. Ji ber çi? Heker sibehî miletê êkgirtî, Emrîka tiştek bêt mabeyna Bexda û Hewlêrê de rûn te xwarê te vê pîverek te hebîtin. Pîverê me 2014 me dengdana kirî. Di ew dengdana 2004 bi me bide pîverek. Bes me em em nike biçîn hilbijartina lê bikeyn, dê ev sala vê ev denge dê bi me bide pîverek. Ber hindê heq bû hemû layel hevhatinek hetiba yan bi êk lîste hatibane xwarê yan jî pêk ve boykot kiriba. Ne tu boykotê li cihekî bikey lê kî nekey. Yanî êketiyê li 2014 ez bar dikim şeş kursî li Kerkîkê nebûn. Vê carê tu çawa bere xwe dayê? Dê êketî heman hêz zivirîn te ve? Ne, hemû layanê siyasî piştî referandûmê û piştî ev rewşa 27 sala herêm te re derbas bû, bi taybet layanê deselatdar ku êketî û partî ne û heta qonaxekê partî yanî goran û vê dîmayekê yekgirtû jî. Ev e dê baca xwe den çunkî bi awayekê pêwîst erkê xwe cêbecê nekiriye. Helbet ev e dê dê dengê te wayne kêm kirin. Yanî ez texmîna Kerkûkê texmînin xwendinê gelek teorî ne. Bît êketî çar kursîka betin. Çar kursîka li Kerkûkê. Çar kursîka li Kerkûkê. Ser rastê Herêma Kurdistanê tu rewşa êketiyê çawa dixînî heke em jîrane be? Yanî êketî bawer dikem rewşa me heker Silêmaniyê ya aloz bît. Mûsilê rewşa me ne ya aloz e. Çunkî li Mûsil û Duhok êketî ne desthilat e. Êketî kes negirtiye û kes nekuştiye û xedl kesê nekiriye û êketî li vêrê harîkariya Kobanê ya kirî û Efrînê û lanê diyê siyasî ya kirî û di hêla neteweyî de êketî karê xwe yê kirî û Êketî axivnet mezin jî negotiye û em dê hokeyne hokeyne he belkû bi hereka eqlaniya kirî gel Bexda û gel Enqere û gel Tehran jî. Yanî ev rast e hindek dibêjin Silêmanî hindek grûpê derketîn Doktor Berhem e, Şaswar e. Ew grûpê ji êketî derketîn neşên ji Medresa Mam Celal derkevin. Medresa Mam Celal ew grûp her hemî di ser hinde rawestin ku sîstemê yê Herêma Kurdistanê sîstemekê parlemanî bî neyê serokayetî bît. Ew grûp di hemî ser hinde rawestin ku harîkarî hemî paşê Kurdistanê bikin. Ew grûp di ser hemî rastin ku partiyê demokratî bin hem pabendiyê ser cemawerê xwe bikin hem kes serkirdayetê xwe bikin ne partiyê klasîk bin. Ji ber hindê sibehî bo nimûne bêjin ewa çar layena koalisyonek yani tehalifek çêkir ba beyna xwe de çunki cemawerê wa yek e hemû tiştê wa yek in îstratejiyeta wa jî yek e cemawerê jî yek e ev xwe dê bite yeketî bes dê partî gelkê tehalifê ketin. Baş. Noto duyê heta vê gavkê hindî her bitin bêne kirin bes deng ji partî diçin. Çunkî partî noto duyê dengê tu ji êketî pitir bûn. Nuke êketî û goran li Bexda sîh kursî ne partî 25 in. Hewlêr êketî û goran 42 kursî ne partî 38 in. Û ez bawer dikem vê carê şeş heta heşt kursîk ew çar laya dê ji partî pitir bin. Nuke heke em behsê hindek bijin dîtina te bû hindek ezmûnet bijin derve yê Ewropayê yê demokrasî bo nimûne li Elmanya Filan layenê siyasî dê hête hilbijardina da dê ser kevîtin û dê Merkel mesela hat quwet hata yariya siyasî da bi ser ket. Bes reng e bo xoleka dî heman hizb dê şikestineka mezin xwe beramber hevrikê xwe yanî beramber hevrikê xwe kewate cemawer yê ew hekem e. Ew hekem e. Rast e. Yanî nûker heke em bêjin zona kesk heke em em vê vê mustelehî bi kar bînin. Li wê dirkê jî ayîndeyê de tu berê xwe deyê ku meselen heman prose li wê dirkê jî ser heldetin ku di vê hilbijartinê de êketî bihête sizadan ji layê cemawerî ve û careka dî berê xwe denê bi xoleka dî bixwe denê êketî meselen êketiya caran e xwe pês êxistî û careka dî cemawer. Elemê wê bilind keteve û quwet bixît. Yanî ez careka dî dubare dikem, êketî bi xwe çi tişt e ma êketî? Êketî xwendingeheke heye ku hêzeke demokratîk di nav de heye, hêzeke neteweyî ye, hêzeke şiya xelkekî kom bike di navê xwe kir Yeketî Nîştimanî Kurdistan, ne hizb e. Ew eve hinde sal e xetê Yeketî ser çîtin. Dubare dikem, mesela sîstemê perlemanî, mesela harîkarîya her çar parçeyê Kurdistanê, mesela azadiya bîr û ra di nav de heye. Eve hemî çi bêne kirin û çi lê bin di her êketî bin. Tu çi nav dayne ser di her êketî bin. Êketî ne ew tu bêjî ev mirove ye an êketî bêjî ev ev çarçove ye. Ev mirove her koalisyonekê her biken neken ev xwe her êketî ye. Ji ber hindê ew êketiya caran em ku dibêjin navê eve bûye belkî em sibehî navekê dî bide ser. Ne giring e navekê dî bide ser. Bes naverok êk e. Naverok ew xet e ev ê ku ji 75ê were xet ête kirin ku komalgeheke modern peyda bît, komalgeheke azad peyda bît, wextê xwe 83 wextê Yekîtî Nivîsera çêbûy, dirûşmê wan nan û azadî bû roşenbîra bû. Wextê Mihemed Mukrî Sagwer nivîsî Sekretariyetê Yekîtî hindeka got em diçîn û kujîn, roman nivîsî. Mam Celal gotê ewî bi qelemî seha nivîsî bi qelemî bersivê bidin. Ev kulturê berdewam e. Ev kulturê berdewam e ku kulturekê diyalog bît, kulturekê hevqebûlkirinê bît, kulturekê parastina neteweyî bîtin. Ku êketiya kirî û nûke jî ev xetê berdewam e. Ne kak Berhem şît lê didin û ne kak Şiva Siwar şîtin û ne Goran şît û ne Yeketî şîtin. Vêca evrûke Mam Celal hebû, sibeyê kesekê dî hebû, bo me ne giring e kes bêne guhorîn û ne giring e qalib bête guhorîn. Bes navarokê de wekî xwe mînîtin. Ber hindê de ev hêze hêzeka eqlanî ye, hêzeka waqiî ye. Evro sibehî bî de ev hêze her mînîtin. Hêzêd klasîk ev ê bi serkirdayetiya xwe ve mayn. Wextê serkirdayetiya we dilerzît ew ji nav çin. Yeketî bi qaîdê xwe ve yê may. Pilanekê dî bo hind parçe jê ve bûn û hind zarbe veketî nedima. Bes êketî wekî darekê li ser rehê xwe amayî. Ji ber hindê ez qet ji êketiyê natirsim. Tu jê natirsî? Ebed natirsim. Tu yê di nav badînan de ve çend rojeke û tu yê berê xwe deye bangeşa hilbijartina heke em behsê êketiyê bikin. Yanî ew ruh û rêşarê tu jê dibêjî yê cemawerî hêşta her hêzê dene êketiyê dê wekî cara dî careka dî Êketiyê yanî êketiyê bina xudan ve. Yanî ew eva nêzîkî sê hefteya ku ez divêrê û nav xelkî û xelkî dibînim, ez gelekê geş bînim ku em bo kursîka duyê karê dikeyn nûke. Ku em bo kursîka duyê karê dikeyn em boçî dengên me kêm bin. Ew dengê di bo kak Berhemî çin, ew dengê di bo kak Şohswarî çin, ew dengê di nerazîbûn êketiyê di partî û di yekgirtû li enîsî di goran in. Dengê di rasteqîneyê di partî û êketî û yekgirtû dê wekî xwe mînin bes hinde dengê dî hebûn ev ê di ên û çin. Ew deng encam da wextê ew deng bû şaswarî çin an bû berhem çin. Wextê koalîsyonek Silêmanî tehalifek çêbû mana ew dengê bû yeketê çin bû yê ji partî çin ew deng esas bû. Yanî deng li Dihokê de dê bû kê çin wê gavê. Ê ma eger bêjin berhem kursîkekê bibed bo nimûne û yeketî jî kursîyekê bibed ew du kursî. Heke sibehî berhem û yeketê tehalif Silêmaniyê kir ev e menike du kursîk birin. Ew deng ji kê çûn ji Goran û Çeş Yekgirtû Partî çûn. Tehsîl hasil da. Yanî Kawatel Dihokê de tu yê geşbînî ku Ez gelekî ez gelekî geşbînî çunku Dihokê de yeketî ne hukm kiriye û ne xelk kuştiye û ne xelk girtiye û ne zulm kiriye û ne ketişek kiriye û sosyal medya hemî ku dewrê yeketî dît bû meselê neteweyî û Efrînê û Kobanê û lanê dî. Heke ez dimayek pisyar ji te bikem û dimayek peyva te bû bû cemawerê êketiyê, bû dengderê êketiyê û bû kandîdê êketiyê jî di vê bangeşê de diçibit. Yanî daxwaza min ji dengderê me jî heye û daxwaza min ji kandîdê me jî heye. Heta nû ke bi rêka sosyal medya û nifşê nû ku nifşekî nû ye jê derê dwa ne tenê partî û perstgeh in belku jê derê dîtin ku dibêjinê sosyal medya Facebook û çi wisa destê xwe dane ser wijdana xwe û piçekê li dîrokê vegerin. Çunkî miletekî dîrok nebîtin û bîrdank û zakirê nebîtin ew miletekê mirî ye. Vê di vegerin di va çend salê di borî de Xirabî û xirabîtira heyî, baş û baştira heyî. Bên lê bigeriyên ka kîş aliyê siyasî pitir zulm kiriye, kîş aliyê siyasî pitir netewe, kîş aliyê siyasî pitir xiyanet kiriye, kîş aliyê siyasî pitir xedr xelkê kiriye. Bira dengê xelkî bo bêne sizadan û lê binêrin kîş al di xizmeta vî miletî û feqîrî û zarokê şehîd û xelkê de heye, destê xwe dane ser wijdana xwe bi eqlanî dengê xwe biden, dengê min jî par raye. Berêz Mihsin Osman endamê Civata Nîran Iraqê zor spas bo vê dîdarê û bo vê derîveta daya me. Spas serçava. Bînerên hêja heta danûstandineka dî û dîdareka dî şad û bextewer bimînin.